Her çend rojan kesek li Rojavayê Kurdistanê pêwendiyê bi me re dike, dibêje zarokekî wan ji bo eskeriyê, ji bo serbaziyê hatiye birin û bi riya Rûdawê daxwaza vegerandina zarokên xwe dikin. Hema hema rojane xelk telefonê ji me re vedikin. Malbata Yusra Bahaddîn dibêje keça wan Yusra ji aliyê Encûmena Serbazî ya Kobanê ve roja dehê meha derbasbûyî hatiye birin û heta niha nizanin keça wan li ku derê ye. Xwişka Yusra Emel ji Rûdawê re got, xwişka wê ya 15 salî ji pêşiya dibistanê hatiye birin. Wan serdana gelek navendên rêveberiye kirine, lê hîn tiştekî li ser xwişka wan nizanin û nabêjin. Bavê Yusra Bahaddîn û apê wê Xabûr Çiya di nava YPG'ê de di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûbûn. Diçim gundê Berxbatanê, gundekî Kobanê ye. Emel Bahaddîn, xwişka Yusra Bahaddîn ku hatiye birin li gel min e. Emel bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim xwişka te çend salî ye, çawa hatiye birin û li gor ku hûn dizanin niha li ku derê ye? Xwişka min destpêkê emrê xwe niha 15 de ye. Piştî serê salê dihînê derbasî 16 dibe. Aha. Di pêşiya dibistanê em ji xwe ji gund darine Kobanê dibistanê. Pêşiya dibistanê ciwan şoreşger şahiyek çêkiribû. Di wê şahiyê de hîca ciwana reqemê xwe li şagirtê dibistanê bela kirin. Bi şagirta re şûr kirin. Bi yek jî xwişka min bû Yusra re şûr kir. Pêşiya min vê re şûr dikir. Qîzikê navê xwe Berfîn e, di nava ciwanan de kar dike. Ji xwişka min re got heyfa te got bavê te pênc salina şehîd ketiye te silaha bavê xwe ranekiriye. Aha. Yanî bi gotinên gotina ji wan re dikin wan dixapînin. Dibê te bi silaha bavê xwe ranekiriye, xwe qîza şehîdekî me hesibîne. Yên me bêz qîza şehîdeke me te tiştek ji bavê xwe re nekiriye. Îca bi va gotina Yusra çûk e, bi va gotinê wan bandor bû. Ji wan re got ez ê silaha bavê xwe rakime, ez kem nava ciwana ye, YPG, refên YPG. Îca vî re balantî çêkirin ku wê bibin. Ciwanan vî re ew kiribû, em bêjin têkiliyê xwe wan re hebû, hatin mar re wê bibin. Êvarê de saet şeşa de em makîna ciwanan hate gund. Em pê hisiyan, dayikan pê hisiya sê heval bûn, du hevala qadro bûn û qîskeke ciwanan ji Kobanê bû. Diya min nehişt îsra bibin. Çiqa ew hevalê qadro heval sîpan bû. Gotina nexweşî bi me re kirin ez nika bêjim. Ser taybet bavê min jî got. Got em ê bibin jî. Rast jî kirine qezdekî yanî qîskeke 15 salî. Heval dibêjin em zarokê şehîda nabin. Em xwedî zarê şehîda derdikevin. Got em nabin. Piştî wê merseleyê nebirin. Ji ber ku malbat gî pê hisiya, gundî li serê wan kom bûn, asayîş pê hisiya. Ji gund birin. Emel ji gund birin. Xwestin ji gund bibin. Xwestin ji gund bibin lê we nehişt. Aha we nehişt. Piştre ji ku derê birin xwişka te? Gundî pê hisiyan, asayîş pê hisiya. Heval çûn piştî çend rojan hevalek hat ji bo hevalekî qadro bû ji Cizîrê hat. Ala esas ku hat ku vê merseleyê bigire qîzeke şehîdan e mersela nebin îdî. Pêşî vê merseleyê bigire qîzeke şehîda bire bixwîne xwendinê xwe temam ke û çûke emrê xwe ne emrê ku tevlî rêxistinê bê nav karê eskerî keve. Piştî sê rojan ew heval jî re deng şand dengê xwe li ba me ne jî. Jî re dibê xwe hazir ke ez di êvarê de şevê de werim te bibim te ji mal derxim. Aha. Dîsa yanî dev jê bernade elasas wê terkandi bidin hîca ez ser telefonê wê re dibêje em te bibin bî xwedî te em te bibin êvarê de derxin. Nikaribûn derxista dîsa malbat pê hisiya telefon girtin nikaribûn hîca di mektebê re. Li Kobanê Li Kobanê? Erê di mektebê. Xwişka te Yusra Yusra li Kobanê dixwend sefa çendan bû? Bekalorya. Aha. Baş e. Berî çend mehan birin û qet hûn lê negeriyan we lê nepirsî? Di meha yanzdan de dehî yanzdan de bir çûn. Ê hûn li pê negeriyan, hûn pê neketin. Em em çûna navendê YPJ kes me re derneket, qopî venekirin. Aha. Em wek malbateke şehîdan, em wek zarê şehîdan em derbasî saziya xwe bûn. Xwe dibêjin saziya malbatê şehîdan. Em derbasî sazî bûn. Ayşe Efendî hat cem me rûnişt. Gotina me jê re kirî me got qîzeke şehîdan e. Yanî zaten zarok zarokê rêxistinê ne em giyê rêxistinê em nabê em ne heval in. Bavê me di wê riyê de û em wê riyê de ne. Zaten em kurdek li ku derê bê xwedî li mafê xwe derkeve. Bes Yusra çûk e. Yusra ne ahane ku qerarê xwe bistîne û tevlî rêxistinê bê. Diya min got dixwazim qîzê min vegerê. Qîzê min e çûk e qîzeke şehîdan e ji min re alîkar bû ku em wê vegêrînin. Gotina pêşî ji diya min re kir got em nikarin ji te re tiştekî bikin. Aha. Got em karê eskerî tedexul nabin. Diya min got te got zarok û şehîdan memnû e. Jêr 18 salî nav karê eskerî keve. Got îşê me pê tenê em nikarin. Niha li ku derê xwişka te Emel? Xwişka te Yusra li ku derê niha? Nizam hineka gul Hesekê ye hineka gul Kobanê em xwe tiştekî li ser wê nizanin. Aha navê wê kirine çi her wek Yusra maye yan navekî din lê kirine? Navê wê xistibûn Hemrîn hesebî ji me re hat gotin. Aha navê wê li mal Yusra ye lê piştî ku bûye xistine nava xwe navê wê kirine Hemrîn. Hûn çend xwişk û bira ne Emel? Em çar keçik û du lawik in. Birayê te du zarok ji te biçûktir in meztir in? Ez a herî mezin im û êdî jî ji min çûktir im. Lawik jî yek 13 salî ye yek 12 salî ye. Ê baş e bavê te şehîd ketiye. Apê te şehîd ketiye. Kî we xwedî dike? Erê. Dayika min dişixule. Aha diya te dişixulê we xwedî dike? Erê. Wekî din kesek alîkarê we nake? Na. Dê me dişixule û zaten ratibê me yê saziyê malbatê şehîdan. Çi qasî didin we Emel? Wala 300 e 300 û tiştek e bes ez doğru nizam çi qasê. Hezar e yan dolar? Na hezar e. Ha 300 û tiştek hezar alîkariya aileyê şehîdan dikin. Bavê te kengî şehîd bû li ku derê şehîd bû? Bavê min 2016 şehîd bû. Di hemla Mimicê de ser Teşrînê de şehîd ket. Û apê te? Apê min 2014 Tepê Sêvê de şehîd ket. Niha bi navê wî tê nasîn Tepê Şehîd Xabûr. Aha yanî hûn aîla şehîdan in, malbatên şehîdan in. Baş e. Tu niha li vê derê biaxife Emel. Tu çi dibêjî, çi dixwazî? Hûn Ez dixwazim ez vê Kobanê, ji ciwanên şoreşger, ji rêveberiya xweser, ji hemû kesê ku xwişka te li cem wan e Yusra, xwişka te 15 salî ye, nabe bibin, heqê kesekî tune xwişka te ya 15 salî ji mektebê birevînin bibin. Ji wan re çi dibêjî? Ez dibêjim banga min heye ku xwişkê min vegere, vegere dibistanê xwe, vegere xwendinê xwe ji ber ku ew ne xwedî biryar e, ew ne xwedî qerarê ku di nava rêxistineke rêxistineke ji ber ku çûk e gerek bixwîne, gerek xwişk û birayê xwe re alîkar be, bi diyê xwe re alîkar be. Bavê me şehîd ket, yanî gerek pişt me bigirin. Bo rêveberî xweser Mezlûm Ebdî ez vê gotinê xwe ji wî re dibêjim ku ew bibîse xwedî li me derkeve. Wextê dibê em Eqda bi dewletê din re çêdike em zarê kêmî 18 qebûl nakin. Dibê em ê ê kêmî 18 bisekîne. Ê fona disekînin ê din qadro jî dibi tevlê dikin. Yanî va çi heq e di heqê me de û taybet malbatê şehîdan de. Yanî çûke nikare. Dê me ser me rûniştî xwe eger em ke herkî yek mezin bibine me bibine biro dê me here biro me bibin me xwedî kin û me bibin nav rêxistinê kin jî. Bes ne ber me de ezî bibin û me ji dest dê me bidizin. Yanî bira werin aşkera bigota em kê bibine di cem dê min re. Yanî va jî heqekî dê min e. Belê. Gelekî spas. Emel Bahaddîn, xwişka Yusra Bahaddîn ku ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin ji gundê Barxbatanê mîvana min bayî Barxbatan vê ji we re bêjim di 2015 de qetlîameke mezin ji aliyê DAIŞ'ê li wê derê çêbû gundekî girêdayî Kobanê ye. Zor zor spas Emel.